Temaşevanê nêja ev nûçeya ku niha em ê behsa wê bikin dibe ku hatibe serê gelekan ji we, bi serê me bi xwe jî hatiye. Li xalên kontrolê yên di navbera bajar û bajarokan de li Bakurê Kurdistanê pişkinîna nasname û pasaportan bi rastî mirova bêzar dike. Li deh ciyan mirov rastî wê pişkinînê tê. Herî dawî parlamenterê dem Partî yê Culemêrgê Onur Düşünmez Vîdeoyeke wê pişkinînê belav kiriye ku tê de hemwelatiyek li ser riya Wan û Elbakê ji aliyê leşkeran ve bi vî rengî tê lêdan. Hemwelatiyê bi navê Hîkmet Çapraz dixwaze xwe bikîne nexweşxaneyê. Li ser riya Wanê ji aliyê cendirmeyan ve li xala kontrolê tê rawestan. Ew jî ji wan re dibêje, beriya kêliyekê nasnameyên me hatine pişkinîn û aciziya xwe derdibire. Lê cendirme wî ji otomobîlê peya dikin, destê wî kelepçe dikin, dibin ciyekî ku kamerayên çavdêriyê nebînin û lê didin. Parlamenterê dem Partiyê dibêje, tu hinceteke ewlehiyê nikare bibe sedema vê serederiya xerab û tund û tûjiyê. Daxwaza darizandina wan cendirmeyan dike, dîmen ji aliyê hemwelatiyan ve hatine tomarkirin û li ser medyaya civakî hatine belavkirin. Yanlış yapıyorsunuz.